Dengê Şengalê. Dengê Şengalê. Ev dem û hemû çaxê we xweş be guhdarên hêja. Em vê heftê bi xelekekî nû ji bernama Rojevê Şengalê bi we re ne. Wekî tê zanîn me heftekî têr û tijî li pey xwe hişt. Mêvanê xeleka me ya duyemîn Hevservika Meclisa Gel ya Sûnûnê ye. Seydo Alî ye. Hûn bi xêr hatine bernama me. Sax bî ser çava. Wekî hûn jî dizanin hevdîtina ku Abdullah Ocalan re hate çêkirin, ev hevdîtin nava miletê Îzîdî de bû heyecanek moralek. Ji bona îşê ev hefteke mijarê ku nava Îzîdî de hatiye nirxandin, em dikarin sevî esasê nêrînê we bigirin. Roka em li vê derê hadir in. Em weke radwa a ger re em ê di beşdiyar in ka em îro çend gotina weke em bîjin li ser serokatiya wan re. Rastîka ev berî demek ya hevdîtin bi serokatî re hate kirin. Yan silav jî dikirin, silav li gel jî dikirin. Em jî kêfxweş bûn bi rastî çaxê gotin silavê di wî jî hebûn ji gelê me re, ji gelê Êzîdî re, gelê Kurd re bi rastî em gelekê kêfxweş bûn. Û ji gelê ev ê ke bin destê ke ev ê dike ji ji hemû netewa ke tê ye metelen em bîjin weka ji bin dest û zilmê wan derbas bike silavê wan ji hemû re hebûn. Bi rastî ev wa bûne çend salek Ne hevdîtin hebûn û ne em bîjin ne em bîjin ne ke çûyna bal eg em bîjin weka em bîjin hebû ke tiştekî wisa nebû netiştin çina ba serokatiyê bi rastî yan însanekî ke em bîjin siyasemedar bû însanekî siyasî bû ka viya vî xelkê xwe jî hemûyê bi rastî Ji bin gelê van ehzabê êd xurt û ehzabê weke Tirkiyeyê wan da derînin. Ew jî çiro her însanekî ke vê mafê xwe bixwazê û lixa xwe bixwazê zanibê tiştekî ji xwe re bike ji gelê xwe re bike wî jî zor û zehmet kêşa ji ber gelê xwe heta gihande vê astê û wî jî metena nikan bîjin heta çend dewleteke niha em bîjin bi rastî ke Ev dewletê di Uthma jî weka ke dijîn nav ê navnetewî ke mesela hemû geleka jî xwe kire yek heta hate girtin bila kan bijîn serokatî lê yan çima ew însan ke viya gelê xwe jî viya çiroka mesela her însanekî zimanê wî ke niha mesela zimanê dayikê î kurdî bê ew î erebî bê ew î siryanî bê û çi medresekê em dijîn qutebxanekê bi şiklekî dî bixwendê bi rastî gelekê bi zehmeta wî ew tişt dît û dît hevalê wî wisa bûn wî jî ev tişt qebûl nekir. Viya gelê xwe Kurd pîş bêxê û ev miamre lî hate kirin. Belê ev hevdîtina Rêber Abdullah Öcalan hate kirin. Wekî Şengalê çi miletê Êzîdî de da ava kirin? Ev hevdîtina ke metnan dîtîn çûyne valê bi rastî gelekê Şingalê de gelekê metnan em kêfxweş bûn bi rastî berî hemû wek miletê Êzîdî. Em jî weka ke em bîjin dî em rabûne ser piya ji ber serokatiyê ji ber Abdullah Öcalan. Ka nuha ba min dîsa li pîş jî got yan silav jî ji gelê me Êzidî re jî şandûn got bîjê xwe bila weka ka em bîjin tekoşîna xwe bila dîsa qewî bikin û bila tekoşîna xwe li ber xwe bidin her însanekî ke vê zor û zehmetê de lazim e rabe ser xwe em diyan Çaxê ke gotîn dengê ê serokatiyê hatiye bi rastî em jî gelekê kêfxweş bûn. Xelkê me Şingalê jî rabû ser xwe şahî çêkirin, belavok weke bela kirin ew kirin gelekê meselen milet pî xweş ket. Belê Seydan Xelîl. Wekî hûn jî dizanin Şengal 2003 heta 2014 destê hêzên qade peyda bû. Gotibûn em ê Şengalê biparêzin. Piştî 2014 dema DAIŞ'ê êrîş kir, KDP îxanetekî zîdiya kir. Piştî wî vî îxanetê hezar însanên Êzîdî koçber kirin, hezar hatin kuştinê, hezar hatin revandinê, keçê xortê wan revandin. Ji bo navê jî Rêber Abdullah Öcalan gotibû pêwîst e Êzîdî jiyan bikin. Ji bo navî pkk gerîlayê xwe şandin. Çiyayê Şengalê de cî girtin. Ji bona wî em nîrînê we bigirin. Ji ber salvegera Şengalê jî nêz dibe, ji bo wî jî fikrê we yê miletê Êzîdî çi ye? Rastî ke em bîjin yanî zor û zehmeteka gelekê qewî em jina zehmet yanî hate ser çayê Şingalê. Wek em bijin Partiya Demokratî a Kurdistana Iraqê em bijin wek Mala Barzanî em bijin. Rastî ew nêzîka 10-11 hezar eskerî wanê vir bû. Ê hikûmeta em bijina Iraqê a a Malikî bû wî demî de. Ew jî nêzîka 12 heta 15 hezar eskerî wî jî hebû li vê dirê. Em bîjin partî xwe ser minteqê de digirt, ser minteqa Şingalê de digirt bi rastî ka meselen xayintiya her mêstireka hatiye kirin, li Êzdiya hatiye kirin, partî ew kir. Yên em nabîjin yani hikûmeta Iraqê em zanin pa meselen xayintî kirin em bîjin em bijin xelkê cinûb yani em zanin weka gotî li vê dirê li ber xwe nadin, li ber me de nasekinin wan xayintî kiriye. Em weka gotî zimanê me wan hemû yek û zimanê Kurdî bû. Xayintî li 2014 bi rastî xayintiyeke mezin hate kirin li xelkê me ka em niha bîjin şer kirin xelkê me qebletê girzerek û wan şer kirin got bila etat ji me re bê bila qewet ji me re bê gotin mê bên mê bên bi rastî a Xwedê ka niha însanekî ke bijin wî wextê xwe de lanka xwe de bê ka gotin wê zanibê mesela çend xiyanet hate lî kirin. Ji ba hikûmeta Kurdî a mesela a Berzanî bila em bîjin. Wî wî demî de ew jî nêv gel re revîn çûn derketina Bakur û Rojava da hemû re dane der û derketin. Qewatê xwe hemû vekêşandin Şingalê. Ev em bîjin xelkê me Şingalê pîrek û jin û zar û evê zilamê bi emir mezin û hemû li gunda de man û li destê gelek jî destê Daeş de man ka ketine vî çayî de ji nêza û ji tîhna gelek mirin û gelek ev hezara êsîr kirin Daeş hemû birin li wî wextî de. Lê en gelek pîr jî girtin cagê 10,000 û yimkin hevdê wan bû şanzdê bû berdan hinan go go pêşmerga hûn firotin go ma hûn dîsa firotina wan go ma hûn kirîn go me wa firoşna wan wî demî de hinekê pîr bi hemir hemrê wan heftî heştî sal û bûn hatin hingê wî demî de em hatin li kempa gotin kempê wê kem bijin aqlîmê Kurdistanê weke kem bijin Zaxo Duhokê wan da. Bi rastî tehdeka gelekê gelekê mezin li çayê Şingalê kirin û xayintiyeke here mêstir li çayê Şingalê kirin wî demî de. Bi rastî ke meselen ew hêza çaxê ji wan çayê azad de xwe berdayîne Rojava ji Rojava hatîne çayê Şingalê ew ew jî çaxê wî demê ke hatîn xwe berdayîne çayê Şingalê ew jî grûpekî çîqek bû em bijîn hindik bû hat keta çayê Şingalê de ev hêz ava kirin hêza YPG ya cestarê wan bûn YPG çaxê hatî çaya de hatî bi vê dirê bi rastî ev xelkê me ve rabû Şingalê ve wan berxwedanî kir ew jî grûpekî piçûk bû çaxê hatîn liyan mecalê wan kêm bû ji ber Daeş li minteqê hemû bela kiribûn hemû ev sînorên me û Sûriya wan hemû hatûne girtin û hemû birbûn. Wî wî demî de çaxêka hatîn û şer kirîn û xelkê me Şingalê evê kelçî de hingê mihasir mayîn û mayîn wî wextî de ew hevalên me hemû perwerde kirin silahê wan zane kirin ev yebeşa hingê hata ava kirin hingê li ber dijmin sekinîn û şerê dijmin kirin û em bîjin bi rastî ka hingê heka ev hêza YPG wan nehatba Êzidî we qir kirbane kete nenma. Em weke em bîjin vekirî bi rastî ke hingê çaxê xelkê me dikete rojava jî de em bîjin hingê wî çaxî dayikê wan hatin zarokê wan şîrê dan xwarinê danê tê gelek birine nexweşxwana hingê tirimpêl hemû weke em bîjin nefîr am em bîjin nefîr am şê bû xelkê rojava bo dengî ev tirimpêlê xwe ve erebê xwe ve hatin çend gelê me hemû birin wî wextî rê hate vekirin birin û gelek jî hingê çûna aliyê iqlîmê Kurdistan weke ber û Zaxo Duhokê wan jî çûn. Belê hêzên HPG'ê ja serê milet çawa dîtiyanê? Ya nêrînê wan çi ye derheqê vî de? Nêrînê wan bi rastî ke em niha gere cara min lê milet jî dibîjin dizanî êka em ji vê vê tofanê û vê û vê nexweşiyê bi rastî xelas kirîn ew hêz bûn. Ev hêza YPG'ê bû. Hingê wan wan Şingal jî bir. Şingal herirandin bi rastî Şingal rizgar kirin yanî. Wî demê ke Şingal jî rizgar kirin dîsa ev hêz bûn. Û dîsa ev hêza a em bîjin a YPG'ê wan hat hingê wî demî de û heta niha her dîsa ew fikra ew felsefeya li Şingalê de meşiya û xelkê me Şingalê em bîjine te xwe perwerde kir, xwe zane kir diyên fikrê ê ê vê fikrê ê ê weke kem bîjin fikrê Abdullah Ocalan ê serok Abdullah Ocalan bela bû Şingalê de bi rastî heta niha ji 2014 û heta niha bela bû xelkê me zane bû xelkê me berxwedanî kir û xelkê me kem bîjin ber dijmin sekinîn û heta niha. Sanê 2018 PKK got, Me erka xwe bi cî aniye, hêzên YBŞ YJŞ têra xwe ne ji bona wî jî derketin. Ji bona wî jî êrîşên dewleta Tirk bi bihaneya pkk Şengalê heye 2017 heya niha êrîş dike. Ji bona wî jî nirxandinê we çi ye? Ew ke em bêjin çaxêka em ê berê dîsa behta partî kin ke me cin çaxêka ji vir vekeşiya cara didûyê bû li 2017 jî em kin dîsa terk terka vir Şingalê dan li destê Heşd Şe'bî de hiştin. Dîsa bê bê kem jin mermiyek jî nehata teqandin terka vir dan dîsa xelk hiştin ew çûn wî demî de. Li 2017 bû. Bi rastî ke em bêjin hêza Iraqê Iraq bêdenga ew em bêjin Iraq weke em bêjin Mihemed Şîa Sûdanî û Mara Berzanî û û Rêz Komarê Tirkiyeyê hevdîtina vêgret dikin ew Ew tifaqiyeka wan e nêvan nêvbîna wan de ya ew meselen wê bijê em ez wê bije reîsê ê bila serokomarê ê Iraqê wê bije ez tiştekî bo te bikim avê ya tiştekî bo beranberê Şingalê ya tiştekî wisa em şer bikin wê bije hêzê YPK û hêzê ê wisa Şingalê de na liyan wê bije quwatekî Ew jin quwet Hizb el-Ummal dî Kurdistanê ji Iraqê Şingalê de ye bila. Tiştê wisa ew dikin û heta niha dîsa sebeba wê ke ev ji ev wa bûne çend saleka gelçayê Şingalê din ev teyarê wan beleferê wan heta niha lî din dîsa hemû bi emrê wan e ê Iraqê û emrê em jin mala Barzanî bila ev emrê wan hemû tê ev lîdan tê li çayê Şingalê dikeve fî sebîl ke em bîjin Ev hizb bijin hizba matan ya YPG û PPK wê bijin el Şingalê de ya ji sebeba wê û natî de ya xelkê Şingalê berxwedanî êd Şingalê ne êd ka zarokê Şingalê ne ka berxwedaniyê dixin yeweşa ya ceşa ew heta niha li wê 2014 çaxê hatiye avakirin û berxwedanî kirîn û heta niha çaxê Şingal rizgar kirîn heta niha her ew in nahêrin ew Ew ê hingê kem bîjin tehda hat bê li cayê Şingalê kir bê xelkê me Şingalê li ber xwe sekin ya nahêlin bên li bin Şingal xelkê me xwe xwe rêve bibe Şingal weke kem jin li destê me de ye Şingal ka em bi rêve bibin ew qebûl nakin ew dibên dîsa tevlî heviya çê bikin wisa dikin li cayê Şingalê. Belê Seydo Alî, wekî hûn jî dizanin piştê ku Ev 2015 rizgarkirina Şengalê heya niha çi guhartin hatiye avakirin? Ji 2015 ka hîşkeka em bîn Şingal rizgar bûye û heta niha rastî gelek guharîn hate kirin. Li xelkê Şingalê de em weke ke zilam bije vekirî zilam bipeyvê rastî ke yanî ge bijê. Em nezan bûn rastî bi ke nezanê zaneyekê de Em weke yekî weke zilamekî ke çi ez ê bijim hema yekî weke ez ê bijim Kurd hema çi dewleteke erebî erebî bê nizanê bi erebî bipeyvê gelek yanî weke kerrî lala. Bi rastî em em weke ker dilal bûn wisa kirinin ma li wî demî de yani pera ma pera wan xelkê me hemû zeft kiribû jî. Hîçkeke bêjeke niha zanin çaxê ev fikr û û ev felsefaka ji me re hatiye belakirin van perwerda wan de bi rastî Li vê zanebûnê de me jî me ji xwe re hilgirt bi zarokê xwe ve, bi pîreka ve, bi bi keça ve hema ji xwe re hilgirtin hemû zanebûn, hemû helima ne silah heye. Silah jî berê nizanîn. Tu van em cin rişaş ew jî nizanîn tiştekî wisa nizanîn. Bi rastî gelek gelek fîde li çiyayê Şingalê bûye hîç ke rizgar bûye ji vî fikrê felsefa a serokatiyeke giştiye ma û giştiye çiyayê Şingalê. Ya dewleta Tirk ser Şengalê tê meşandinê. Wekî hêzên yê Iraqê dibêjin em Şengalê em ê biparêzin bi navê wî hatine vir. Ev bêdengiya wan wekî hevserokê Meclîsa Gel vira de nêrînê we çi ye? Ew niha ka em bîjin hikûmeta Iraqê ke bîje ez ê Şingalê biparêzim ev tiştekî ne li cihê xwe de ye. Heke karî ve wê ev balafirê van ê Tirkiyeyê bê mirov wê mirov ke tên li vê derê din wê sekinan bana. Ev ne tiştekî ev tiştekî nê rast bû li cihê xwe de bû ê wan. Lê yan nikarin yekî ke nikarî tiştekî bike bi ziman bîje wisa wisa bi ziman fîde nake. Ke nuha Ev çaxeke êrîşî ser çayê Şingalê dikin û ev xortê dêzîtiya û ev şervanê dêzîtiya û şervanê Şingalê ke wisa çin mixabinî de bi rastî yanî bidûn bidûn sebeb ke çin jî gelekê bi zehmet e liyan çima ew şervan in ew li ber axa xwe û wetenê xwe wan de sekinîne û ev ê ji kembîjin ji 2014 de û heta niha li hemberî dijmin sekinîne û heta niha Em bijin weka weka em bijin hikûmeta Iraqê û hikûmeta Aqlîm Kurdistanê em bijin bi rastî ew van pirsgirêka ji xelkê Şingalê re dertîne û ji çayê Şingalê re. Belê wekî hûn jî dizanin netewa demokratîk dema vira hate pêşxistin êrîşî dewleta Tirk pir zêde bû. Wekî wê jî bi nav lê ke bêdengiya Iraqê vira de metirsiyek de ava kirin. Ji bo navê jî êrîşê ku herî zêde hemû ser çi fikrê ne yanî yê ku dewleta Tirk Iraqê qade pê herî zêde ji bo Şengalê çima êrîşê ku aqosa zêde tê kirin? Ev te got te aniye ziman netewa demokratîk e li vir ava bûyî û li vir û felsefaka hatiye danîn li vir da. A wan jî ke niha em weke dewleta Tirk û dewleta Iraqê û dewlet ehzabê dike meselen weke ke em bijîn li Şingalê dixayînin ke li hemberî Şingalê jî sekinin ew fikrê ê serokatiyê li vir bela bû ew hêza YPG û ya cestarê wan hat li vê derê meselen ev fikr ji kem bîjin ji xelkê Şingalê re da da naskirin da xweyakirin xelkê Şingalê wan jî weke kem bîjin pî xwendîn û ser sekinîn û ew bûn ev fikir ji xwe re birin ew jî weke kem çilo weke serokatî dibêje desthilatdariyê wan em qebûl nakin û me jî divê em mafê xwe bixwazin û mafê gelê xwe û em jî li hiqûqê xwe bigerîn weke ku em bêjin her însanekê hiqûqê xwe bigeriye li mafê xwe bigeriye ew jî wisa tê ew kirin wek xelkê me Şingalê divê ne weke ku em bêjin 2014 dîsa berî 2014 dîsa weke Partiya Demokratî Kurdistana Iraqê bê xwe ser de bigire û wî fikrê wan qebûl nakin tîdî wisa bike lê em fikrekî faşil bû eke em bêjin Fikrekî ney baş bû bi rastî fikrekî xerab bû ke hingir vira kirin xelkê me jî hingir kete nêv lepeyê di alemê de û nêv destê ê van hovana de. Ew fikrê ke niha bîjin ê bi rastî fikrê Abdullah Ocalan fikrê serokatî ye çaxê li ba me bela bûyî û ev netewa demokratîk hatiye xwendîn û jî re hatiye kirin xelkê me ji xwe re hilgirtî ew jî nû fikrekî dî qebûl nakin xêr fikrê xwe û vî felsefa ke hatiye danîn Ke metenen ew jî tişnî pîş bêxin. Belê, wekî bi nav lê kir xaseriya Şengalê ti hêz qebûl nake. Yanî Şengal wekî Îzîdî Şengalê. Nava xwe de ev salvegera ya herî dawî ya Şengalê. Çi bi pîlan dikin yanî pîlannama wan çi ye, projeyê wan çi ye, çawa yê pîroz bikin hûn hinek vî mijarê ji me re binirxînin. Em jî weke dengê xwe digihîne miletê xwe hemû milet exlebiya wê zanê meselen wî çend rojekê dî weke ku em bijîn rizgarkirina Şingalê ye û û ev ê weke ku em bijîn Sazî û dezgehê me ke hatîne avakirin jî ev sazî û dezgeh hemû hatine avakirin û em bijin çand û huner tişt hemû ji me re hate avakirin dîsa vî fikrî û vî felsefî hate avakirin. Bi rastî wek em bijin xweseriya me niha li Şingalê de xweseriya demokratîk ew wê bersivê de Wê çaxê ka em bîjin Şingal hatiye rizgarkirin ew hemû xelkê me wê rabê ser xwe. Wê ka meş bête diçeyîn, haka mezin daxuyanî bên, haka mezin şalexî bê wê weka ka em bîjin wê elam kin, wê kine dengî û xelkê me wê lê kom bê û wê gihne yek û em jî gelekê kêfxweş in rastî rojê dûsa. Û wê rojê gelekê rojeke xweş bû çaxê ke hingê hevala hingê wî demî de hingê çaxê Şingal rizgar bûyî û Şingal birîn hingê û heta niha bi rastî em kêfxweş in û heta niha ew fikr û felsefa jî heta niha li ser Şingalê û ser zarokê Şingalê û xortê Şingalê û şervanê Şingalê dimeşê û heta niha û wê berdewam bê înşallah. Belê Seydo Elî, herî dawî bangavazî we ji bo giştî cîhanê û miletê Êzidî çi ye? Xwedê banga me ji xelkê me ji hemû weke em jin Êzidiya hemûyê re heye û xelkê Şingalê jî taybetî û evê niha gelek em jin li kampayna heta niha mayne li kampa de bila her însanekî ke bê ser erdû warê xwe bisekinê û jîra ji ji weka ka strana xwe bû ke digot ji mark û dolarê Elmanya xweştir e û xweştir e bi heftî qatî. Xelkê me bê bigihêye û dengê xwe bidina yekî ke jîra kir bê û zanekin zanebûn hat bê kirin tişt jî re çêkir bin ke gehan min vê merheleyê jî vê merheleka em bijîn a pîrozeka giştînê tê bila bes dengê xwe bine dijmin liyên dijmin fîdê lî naka em meselaka me heye bijîn ava mezmin sekinê dijmin nasekinê bila bes ji ba dijmin bên û bila hemû destê xwe bûne desteyek de em şingaleke nû ava bikin Em xweseriyeke nû ava bikin, em gelekî nû çê bikin, em perwerdeke nû çê bikin, medariseke nû çê bikin ji gelê xwe re û hemû bê bigihêge bi rastî me vê ez vî dengî bigihînima xelkê me yê bela bûyî li hemû cîhanê. Belê, herî dawî em gihîştin dawiyê bernama xwe. Hûn herî dawî ji bo miletê derve yê giştî hemû neteva tiştekî hûn bêjin heye? Xwedê em kevjin evê niha ji derve gelek derketîne weka em jin welatê Ewropa wan. Rastî ke xelkê me hatba vir de neçûba derneketba terka axa xwe û aqarê xwe nedaba jî re ji wê dirê çêtir û gelekê. Yan ew der ne çanda me ye. Ew der ne ne bahweriya me li wir heye bi rastî tiştekî herî zehmetir ew e yan çand nemînê ol nemînê zaro neyê dizlama bîn yan ji xwe ber ev şixuleke gelekê zehmet e yanî tiştê herî zehmetir li heyata însan de ev e. Îca her însanekî ke xwe zane bika û xwe ew bika bile bê li axa xwe li çanda xwe vegeriyê weke em bijîn weke dem û dewranê di berê dîsa û ev fikrê ke ji me re bela bûyî vî fikrî ew jî ji xwe re hilgirin berxwedaniyeke xwe bikin û îşela serkeftina me ji ka. Nuha dîsa silavên me ji hemû gelê me re heyna evê dika hesa me bikin nuha ka ka nuha ka nuha weka gotî mitabea me bikin. Silavên me jî ji wan re heyne bi rastî ka dîsa ka her yek zilam û her însanekî ka hesa me bikin nuha vî tayî de kem bîjin hemû Weke ku em bînin sersaxiyê ji hemû gelê me re bixwazin û taybetî Serok Apo re û ka hemû ke bîjin weke ke rabine ser xwe bîjin lazim serok weke ke ji vê zîndanê vê hepsê derkevê jî û fikrê wî ke daye me jî bi rastî heta nirê em ji bîra nakin jî me vê niha xelkê me jî evê ke niha dengê me digihiya wan. Me vê ew jî bigihêtê û weka xweseriya me Şingalê no xweseriya Şingalê jî ke niha em bîjin ew jî taybet ji ber kem bîjin xelkê me hemû rabû û xweseriya Şingalê jî ke em bîjin ev fikrê ke niha serokatiyê ke bela bûyî û lazim e weka kem bijin ev Şerq el Ewset kem bijin hemû vî fikrî ji xwe re hilgirê fikrekî zana fikrekî demokratîk fikrekî ke hurriye hebê em vî fikrî ji xwe re hilgirin na yekî dî kem bijin em em ji xwe re ji xêr xelkê hilgirin ew tişt fîdel me nake bi rastî em ê niha dîsa rêz û silavên me Ji xelkê me yî caya re berî hema evê ke berxwedaniyê dikin û ji xelkê me yî ke vê no hesame dikin rêz û silavên me jî ji wan re heyna û û silavên me ji hemû xelkê me yî derketiye ke dewleta jî re dabê der hez bike silavên me ji wan jî re heyna û her însanekî ke me got bê jî bê ser axa xwe bisekinê û ser dîsa vê fikr û felsefê bisekinê û berxwedaniyeke xwe bike. Fikrê me ji hemû hevalan re heye. Û silavên me bû. Belên guhdarên hêja, em gihîştin dawiya bername xwe. Hertim bername rojevekî dengê Şengalê em ê bi we re bin. Em spasiya Seydo Elî dikin. Ez jî spasiya we dikim û qenatê we û dengê we bila ê radwa gel. Spas ji bo. Spas xweş. Sağ. Dengê Şengalê. Dengê Şengalê.